Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îbrahîm ayeta 11. Allah Teala behsa van qewmê beriya me ku înkara pêxemberê xwe kiribûn ji me re behs kir, ji Resûlê xwe re çi gotibûn? Ya gotibûn jî însan ne weke me ne. Yanî Hûn ne pêxember in. Hûn dixwazin hûn berê me bizîvirênin ji wan îlahê ku bav û kalê me ji wan re îbadet dikin û dixwazin hûn berê me ji wan bizîvirênin. Êdî van resûla çi bersiva wan da? Qalet lehum rusuluhum Resûlê wan ji wan re gotin. În nehnu îlla beşerun mislukum. Em însan ne weke we ne. Her wekî ku hûn dibêjin tamam rast e. Em jî însan ne weke we nin. Em ne milyaket in. Belê welakinnallah Allah Teala muheqeq yeminnu minetê dike, qenciyê dike, nimeta xwe dike ala men yeşau li ser kesê ku bixwaze min îbadê ji ebdê xwe. Yanî ji ebdê xwe Minnetê, qenciyê ji kê re bixwazê li wa dike. Yanî nubuwet û peyxembertiyê didê wa. Em jî însan ne weke we bûn. Lê belê Allah Teala minneta xwe, nimeta xwe, qenciya xwe li me kir, em nandin, hilbijartin, wehî ji me re şiyandin bikine peyxember. Û wekî dî hûn dibê ka filan mucîza. Bê me çi xwest hûn ê wê ênin. Û we ma kane lena, heq ji me re nîne, en ni'tiyekum bi sultanin, ku em delîlekê ji we re bênin, mucîzekê, îlla bi îznîllahî, ancak bi îzn û destûr û emr û fermana Allah Teala em karibin ji we re bênin. Ve alallâhi felyetevekkelil mu'minûn. Û bila mu'min, bawermend, tenê tewekkuliya xwe binde ser Allah Teala. Yanî xwe pê ve girê bidin. Û ji xwe wa ma lena ma çi ji me re heye ji bo çi ella netewekel alallahî çima em tewekkuliya xwe nebendin ser Allah Teala. Yanî tu maniekî vê tune ye ku em tewekkuliya xwe nebendin ser Allah Teala. Hal û hal weqed hedana Allah Teala em hîdayet kirine subulena rêya ma rast ji me re gotiya. Welenesbîrenna Û wellahî em ê sebr û semaxê bikin ala ma azeytumûna li ser vê eziyet û îşkenca ku hûn li me dikin. Yanî ev pêxember ji xeynî vê ya ku qewmê wan îman bi wan netanîn eziyet û îşkence jî li wan dikirin. Ti pêxemberek nemaye ku eziyet û îşkence lê nehatiye kirin, nas pê nehatiye kirin. Li ser vê eziyeta we Em ê sebir bikin. Ve alallâhi felyetevekkelil mutevekkilûn. Ve alallâhi li ser Allah Teala tenê felyetevekkel bila tewekkulê bikin yanî xwe bispêrin el mutevekkilûn ê ku xwe dispêrin bila xwe bispêrine wî. Bila xwe bispêrine Allah Teala. Mana vê ayetê çi ye? Yanî pêxember eziyet li wan hatiye kirin. Naxwe kesê ku di riya pêxembera de bimeşê, ew jî dawa pêxembera ji insana re bêjê, waristiya pêxembera bike, alim heqîqî warisê pêxembera bê, teblîxê bike bê sansor û bê meqes û bê embargo, ayet û hedîsên pêxember aleyhisselam tevayî bêjê, Li hember taxût û zalima bêdeng nemênê îlla wê eziyet û îşkence li wî jî werê kirin. Bila sebir bike, bila tewekkuliya xwe berde ser Allah Teala. Dîsa tehdîda van kafiran. Ve qâlellezîne keferû Avanê kafir gotin. Ve qâle gotin ellezîne keferû bi rusûlihim ê ku bi Resûlê xwe kafir bûbûn yanî înkara wan pêxemberê xwe kirin, gotin lenuxrîcennekum muheqeq em ê we derxin min arzîna ji vî welatê xwe. Em ê we ji vî welatê xwe derxin. Muheqeq. Ew yan jî leteûdunna hûn ê vegerin fî milletîne hûn ê vegene ser dînê me. Ez ê qîma xwe nayêne. Dibe yan em ê we derxin yan hûn ê vegene ser dînê me. Mesela kafir Ne li hesabê wa diştexilê, herbê dikin, eziyetê dikin, îşkencê dikin. Divê welat, welat kine welatê xwe tenê. Ew erd erda Allah Teala dibê ku li ser erda Allah Teala dînê Allah Teala bê hakim. Çima bila dînê we bibê hakim. Êdî feewha îleyhim rabbuhum Rabbê wan wehî ji wan re şiyand. Ji va pêxembera re piştî vê tehdîd û îziyet û îşkenca ku li wan hate kirin, Rabbê wan pêxembera wehî ji wan re şiyand. Got, Lenuhlikenne'z-zalimîn Muheqeq em ê zalima em ê bibine hilakê. Yanî van zalima, van kafira em ê bibine hilakê. Kafir zalim in. Her her bijî cehennem ji bo zalim û kafiran. Vel kafirûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Elhamdülillah. Yani kafirê niha jî wilo ne. Dibe yan hûn ê qanûn û layiqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya me yan hûn ê qebûl bikin yan ji welatê me derkevin. Ya welat li ku dê bûye ê we. Welat welatê îslamê ye. We çi wek kafirtî, layiqlik û demokrasî we ji Ewropa hatiye we aniye hûn hene wê dirê. Ew der jî erda Allah Teala ye. Divê ku em misliman xebatê bikin ku em erda Allah Teala hemêkî dînê Allah Teala lê bikine hakim. Ev 1500 sal e îslam li vî welatî ye. Kafirtî li vî welatî nebû. Layiqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm û fahşatî û çepalî û zina û kerxane û îçkîxane û meyxane û kerxane û fuhûşxane tune bûn. Ritbûn û tazîbûn û bênamûsî û deyyûzî tune bû. We çi we ji nav Ewropayê we anî? Hûn hene Ewropayê, çima em ê çin? We layiqlik ji ku dê anî hene wê dirê? Allah Teala wehî şiyan ji va pêxemberan re got em ê va zalima bine hilakê we lenuskînennekum em ê we bi cih bikin el erza li wê erdê. Ew erda got nabe em ê we jê derxin. Em ê We di wê erdê de em ê we bi cih bikin. Min ba'dîn piştî war e. Em ê we bine hinakê û em ê wê ji we re hêlin. Ha zalîke ev zafer, ev alîkarî, ev mîrasa erdê peyre ku ji we re bimînê, ev ji kê re ye? Lîmen xafe meqamî, ji wî kesê ku ji meqamê min bitirsê. Yanî ji sekna ku wê were huzûra ber destê min wê bisekinê, yanî taat û îbadet ji min re bike, we xafe weîdî û ji ezabê min bitirsê, ev ji warê ye. Naxwe mana vê çi ya? Gelî alima, gelî mislimana, wextê ku we li hember kafira we cîhad kir, we xebat kir, we berxwedan kir, we teblîgat kir, wê kafir we tehdîd bikin, eziyetê bidine we, îşkencê bidine we, wê em ê we ji vî welatî derxin, derjîxin. Ev vê ayetê bêne bîra xwe. Allah Teala yê va kafira bê hilakê û yê mislimana ê ku ji ezabê Allah Teala bitirse. Û yê ku ji huzûra Rebbê xwe bitirsê, îtaat jê re kiribê, wê wî kê xelîfê vir, wê Allah Teala alîkariya wa bike. Westeftehû û van Resûlê me daxwaziya fethê kirin. Alîkarî û zafer ji Allah Teala xwestin. Li ser qewmê xwe, li ser vê zulm û îşkenca ku qewmê we baret kir, fetih ji Allah Teala xwestin û we xaba kullu cebbarin enîd û xisirîn çiqa zalimê înadkar ê ku bi heqiyê re înadê dike, mutekebbir û heqiyê qebûl nake, xwe li hember heqiyê xwe qurre û mezin dike, serî dihildênê, Allah Teala dibê tev xisirîn. Ji xwe xisirîn û mîn weraihî cehennem û bi şûn wa de pêşiya wan li pêşiya wan ceheneme wê bimirin û pey re jî li pêşiya wan ceheneme heye. Ji xwe li vê dinyayê wê çine hilakê û xisirîn û li pêşiya wa şûn wa ve ceheneme heye. Û we yusqa wê werine avdan wê ên sedîd in ava sedîdê wê vexwin. Sedîd. Sedîd çi ye? Ew ava ku ji zikê ehlê cehenemê diherikê û tevlî wê edab û xwîn û çepeliya ku ji bedena însanî naherikê, tê yekî birîndar bê. Ew ava ku ji birînê diherikê edab û xwîn û genî û çepelî wê dî ji zikê van însanê cehenemê ew ava ku diherikê yanî wê edab û kêm û xwîn û qirêj û çepeliyê wê vexwin. Ewnê wê vexwin ey kafirno. Ew xwîn û mîn û êq. Yetecerre'uhu Wê daqulpênê û daqulpênê li pey hev li pey hev wê daqulpênê. Wela yekadu yusîguhu Wê daqulpênê û ne nêzîk e ku xweşik feydekê xweşiyekê jê bibînê hengî qebîh hengî pîs Genî, çapal. Neûzûbillah. Allah Teala me jê muhafaza bike. Ay kafirno. Yanî dixwaze daqulpenê lê hengî pîze nikarê. Ê mecbûr e weke vexwê jî. Ha yetecerre'uhu. Wê carekê pey carekê re daqulpênê daqulpênê hengî tehla lê welak yekadu yusîguhu nikarê daqulpênê hengî pîs e. Û mecbûrî jî dimênê. Ve ye'tîhil mewtu û sebebê mirinê wê bi ser de werin min kulî mekanin ji her alî ji her cihî ve tişta ku wê Yanî sebebê ku wê pê bimrê. Tiştê mirinê wê bi ser de ên lê wema hu bimeyyitin lê namirê. Namirê kî ku ji xwe re xilas bibê. Yanî derbê mirinê, sebebê mirinê bi ser de tên lê Allah Teala rihê wî nastênê deqene ji vê cehenemê xilas nebê. Malûm e mirinê lave dikin. Dixwazin ku bimirin lê belê mirin bi dest wan nakeve. Wa min weraî û piştî vê qe ezabî, ezabun xelîzun ezabekî xwert li pey jê re tê. Neûzubillah. Evan kesê kafirê bi Rebbê xwe. Ku înkara şerîet û qanûn û nîzam û dîn û îslama wî pêxemberê wî dikin. Muhammed aleyhîsselatu weselam pêxember qebûl nakin. Qurana pîroz qanûn û anayasa qebûl nakin. Îslam ji xwe ne dîn û nîzam qebûl nakin. Mesela van kafira weke çi ye? Yanî te dî kafir tu bikê nekê carna li vê dinyayê alîkarîkê, xizmetekê, sedeqena, qencîna didin yanî. Ma kafir ji binî yanî gotibê camêriyek, xizmetek. Alîkariyek gotbêj wan naqewime, diqewime yanî. Emelna wa çêdibin yanî ew jî mesela bi ser xwe yê xwe de bi aqrebayê xwe de diçin li însanekî feqîrek bê alîkariyekê, xwarinekê, cilekê, xizmetekê yanî dikin yanî. Gelo emelê van kafira wê çawa bê? Dibê meselûllezîne keferû bi rabbihim. Mesela wayê ku bi Rabbê xwe kafir bûne. E'maluhum Dibê van emelê wayê qenc weke sila rehmê û sedeqa menfîetê ku pê nabînin mesela wa weke çi ya? Keremad in. Îşteddet bîhî rîhu. Weke tozekê, ramad, xweliyeke ku Îşteddet bîhî rîhu, bakî xurt bi ser de hatiya, fî yewmin asîfin, di rojeke zêde bahoz û firtoneyî de. Yanî toz, hinek toza xwelî ya, di rojeke ku ba û bahoz û firtoneke giran û şidde û dijwar bi ser de tê û tu wê tozê bavêjî, wê winda bê. Piç jê xuya nake newno. La yeqdîrûna ha ev emelê va kafira jî roja qiyametê tev û li winda dibe. La yeqdîrûna van kafira qewet û hêza wan nîna mîmma kesebû ji wa tiştê ku di dinyayê de kirina nikarin bi dest bêxin ala şeyin bi ser tiştekî ve nabin. Ew qaqe heger qencî mencînin vê dinyayê kiribin roja qiyametê Wê winda bê. Weke wê xweliya ku li ber bayê herê çû. Sewaba wê nabînin. Lewre heta sewabê bîn şertê wê hebû. Şertê wê çi bû? Divê ku îman hebê. Ku îmanê newênin tu sewaba wê nabînî. Êdî zalike huwe zalalul beîd. Aha ji rê derketina dûr, dalaleta dûr, Hel helaka dûr ha ev helak a. Ha ev malxirabûnek a. Ha ev malxirabûn a. Ev malxirabûnek a. Ya xwe carna derdkevênek ehmeq in, cahil ne. Yanî goyê dibe mislimanî jî. Tiştekî ji îslama xwe ne fêm nekirina. Ya ser kafira dixeyidin. Ser kafira re tê. Em dê kafir wê hene cehenemê me ji ber xwe negotiye Allah û Resûlê wî gotiye. Ayet dibêje, hedîs dibêje. Ê dê mana xwe qenciyê wayê çi bê? Ya we qenciyê wayê çi bê? Ma Allah Teala ji xwe tê. Ma Allah Teala ma ev qencî dane wa. Ma hê çi dikin? Ma haka ka heqê çavekî Allah Teala dana? Heqê neynoke ku Allah Teala daye wa heqê wê neynokî dana? Wê ava Allah Teala dibexwin ma ka heqê ava Allah Teala dana? Ê ji xwe Allah Teala daye wa ma hê dawa çi dî dikin? Li vê dinyayê digel vê qa kafirtiya ku dikin jî li ber Allah Teala radibin jî Allah Teala va qa nîmeta didê wa. Heqê wan vê dinyayê Allah Teala dawa û bela jî dawa. Lê belê li axiretê tiştek ji wan e nîne. Şertê cenetê dibe ku îmana te hebe. Îman û baweriya te dînê îslamê nebe, pêxember û kîtaba wî nebe, tu muxalefetê bi Allah û Resûlê bikî cihê te cehenemê ye. Waxiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Rabbil Alemin.